Li bajarê Helebê kuştin, golên xwînê, laşên perçekirî û bidehê birîndaran li nexweşxaneyên meydanî velabûne û ew jî ji ber godeheyama şeş rojan de ji topbarana firokeyên rejîmê Rûsyayê bêtirî 300 sivîlî jiyana xwe ji dest dan û dora 1300 sivîlê din jî birîndar bûn. Pijişkên li nexweşxaneya dibêjin, gojberkên buna alavên derman birîndar li ber çavê wan dibin qurban lê ew nikarin tişkî bikin û dengê zarokan û jinan li her derê belav dibe. Ji aliyê xwe ve tîmên berevaniya sivîlan dibêjin, her dem dirêj dibe, topbaran jî dijwartir dibe û hejmara top û mûşekên firokeyên rejîmê Rûsyayê zêdetir dibin. Û ev yek dibe sedem go hejmara qurbaniyan bilind bibe û gelek sivîl jî dibin avahiyên wêrankirî bimînin. Di heman demê de çalakvanan û tevgerên sivîlî û tendurustî li bajarê Helebê bang li civaka nevdewletî û neteweyên yekbûyî kirin. Go bajarê wan ji bin vê şewatê derxin. Her li bajarê Helebê û li ser xaka bajêr hat zanîn go hêzên rejîmê û milîşiyên wê êrişî bargehên ketîbeyên îslamî yên bi ser artêşa azad ve li eniya başûr û rojavayê bajêr kirin û armanca wan kontrolkirina hejmarek xalên stratejîk li deverê. Lê ew rastî bersivek tund ji hêla wan ketîbeyan hatin. Û di encamê de hejmarek ji leşkenên rejîmê hatin kuştin û zirarên mezin gihiştin alavên wan. Di heman demê de firokeyên Rûsyayê taxên dorpêçkirî li Helebê û gundewarê wê armanc kirin û ta niha ti aliyên navdewletî bi rengekî berçav hewl nedane da ev êrişên hovane bi ser taxên bajarê Helebê bên rawestandin.